Û em jî li Rojava bi Tevçand Rojava re kar dikin. Cîncîna projeyê me henin, cîncîna jî Tevçand Rojava projeyê wa henin. Em bi hev re Cana jî projeyê hev beş. Bi hev re em projeyê hev em temam dikin. Anha vê gavê va sêyemîn Zarhunera Havînê em me girtî dest. Ev sê sal e. Me sala destpêkê tecrübe bû. Rê û rêbazê wê me ew kir. Hindikê hejmar kêm bû hejmara zaroka. Sala duyemîn du qatê wê hejmarê bû. Îsal hezar Hejmarê maşallah. Îsal îsal bûye 1000 zarok. Û bi sê beşa em rêxistin dikin. Çima? Çimkî zarok hem havîne di mal de eciz dibe. Niha ev proja me me li 10 bajara girtiye dest. Li 10 bajar û bajaroka me girtiye dest. Li Dêrikê û li Kampa Newroz û li Koçerat Pargînê û li Tilkoçer heye. Bi taybet Tilkoçer nîzikê 300 zarokî hemû Ereb in û hemû kar bi Erebî be ew zaf pir xweş e û wana bi xwe piştgirî dan zarokê xwe. Yani alî mandî manewî jî bi xwe piştgirî dan û Li Qamişlo li Girbawî û Qamişlo heye û li Rimêlan heye û li Hesekê heye û li Kobanê sê ciya heye. Kobanê ye Sirînê û Eynî Îsa. Texrîm li hersê ciya me daye destpêkirin. Em ê di 16 meha tebaxê de em ê bi encam bikin. Feqet Tilkoçer texrîben ew ê bîstî mehê derbas bike. Em ê bi wê şêwê em ê bigên encamê. Heta wê çaxê em cîncîna ew dikin. Çend roj berê me koma zarokê ê strana me orkestra wa pêşkêş kir. Heftê zarok bû. Tişkî pir xweş bû. Milet malbatê wan milet hat. Wala gelekî tevlêbûna milet jî çêbû. Gelekî kêfa wa hatin. Zarok jî kêfa wa tên. Texrîben di vê ewkê de nîzikê 12 şano ew ê werin hazir kirin. Nîzikê 1880 1980 û çend wê tabloyê werin çêkirin. Tabloyê wêneyê werin çêkirin û bi çend grûbê strana ew ê stranê werin ew kirin. Ev ya jî em weke şanoya çiya û tev çand bi hev re em rabûnin em rêxistin dikin.